Belê, hûn dibînin grafîk wê niha ji we re were ser vê vîdeolê nûçeyên karmendên Rêveberiya Xweser ên maaşê karmendên Rêveberiya Xweser maaş bi erebî ye lê xelkê me bêhtir gotina maaş fehm dike. Kurdî jî kurdiya wê jî mûçe ye. Bi soranî jî mûçe ye. Binêrin yani mûçeyê berê û niha me ji we re aniye didine ber hev. Mesela mûçeyê herî kêm yani maaşê herî kêm yê ku rêveberiya xweser dida karmendên xwe çiqas bû berê? Berê 520 000 lêreyên Sûrî bû. Niha çiqas e? Niha 1,040 000 lêreyên Sûrî ye. Me dolar jî ji we re aniye ji ber ku êdî kirîn û firotin li Rojavayê Kurdistanê bêhtir bi dolar e. Yanî mûçeyê herî kêm niha li Rojavayê Kurdistanê ku rêveberiya xweser dide 73 dolarên Amerîkî. Mûçeyê herî bilind ku hatiye zêdekirin. Yanî berê meselen 1,456 000 lêreyên Sûrî bû niha bûye 2,912 000 lêreyên Sûrî yanî me ew jî kire dolar li gora dolar yanî li gora bihayê îro. Bihayê îro vê ji we re bêjim çiqas e her dolarekî Amerîkî bi 14,300 lêreyên Sûrî ye li gora wê me ji we re bû awahî hesab kiriye. Niha maaşê ku hatiye zêdekirin yanî herî zêde karmendê normal ha. Yani ez ji we re piştre behsa mamosteyên zanîngehê bikim maaşê wan yê herî bilind e. Lê karmendên normal di asta normal de maaşê wan niha yê herî zêde bûye 2,912 000 lêreyên Sûrî yanî 203 dolarên Amerîkî. Maaşê jî mûçeyê mamoste û karmendên zanîngehan êdî yê herî bilind mamosteyên zanîngehê li Rojavayê Kurdistanê distînin. Berê maaşê herî kêm 1,545 000 lêreyên Sûrî bû. Niha bûye çiqas 3,090 000 lêreyên Sûrî yanî 216 dolarên Amerîkî. Maaşê herî bilind yê mamosteyên zanîngehê ye. Berê 4,111 000 lêreyên Sûrî bû. Êdî hate bilindkirin, hate zêdekirin bû çiqas? Bû 8,222 000 lêreyên Sûrî. Yanî li gorî hesabê dolar û lêreya îro maaşê herî bilind yê mamosteyên zanîngehê ye ew jî 575 lêreyên dolarên Amerîkî ye, ne lêre. 8,222 000 lêre ye, lêreyên Sûrî dike 575 dolarên Amerîkî. Mûçeya hêzên ewlekariyê yanî yên asayîşê çiqas bû berê? Berê herî kêm 620 000 lêreyên Sûrî bû, niha bû çiqas bû 1,240 000 lêreyên Sûrî yanî 88 dolarên Amerîkî. Ji çiqas ji 750 000 lêreyên Sûrî maaşê normal bû, bûye 1,500 000 lêreyên Sûrî ew jî 105 dolarên Amerîkî. Xwendevanên navçeyên Rêveberiya Xweser navçeyên wêranbûyî wa rêveberiyê maaşek ji wan re jî veqetandiye. Berê 250 000 lêreyên Sûrî bû, bû 500 000 lêreyên Sûrî yanî nîv milyonek lêreyên Sûrî dike 35 dolarên Amerîkî. Malbatên şehîdan, min di destpêka vir de jî got, di destpêka vî beşê maaş de jî got, min di intro de got, min bala rêveberiya xweser kişande ser maaşê ku ji bo malbatan, malbatên şehîdan pêşkêş dike. Divê maaşê wan were bilindkirin, were zêdekirin, binêrin ne gelek e bi rastî. Yanî zimanê min nagere ez bêjim. Maaşê wan berê çiqas bû? 125 000 lêreyên Sûrî bû. Hinek malbatên şehîdan hebûn 225 000 lêreyên Sûrî distandin. Ew kesên ku 125 000 lêreyên Sûrî distandin, niha maaşê wan bilind bû, bû 250 000 lêreyên Sûrî. Çi ye 250 000 lêreyên Sûrî? Çi ye? 18 dolarên Amerîkî ne. Ew kesên ku maaşê wan 225 000 lêreyên Sûrî bû, bû çiqas? Bû 450 000 lêreyên Sûrî. Ne tiştek e. Çi ye? 32 dolarên Amerîkî. Yani herî zêde maaşê şehîdan mixabin 32 dolarên Amerîkî ne. Her meh, ne her roj, her meh. Ev bû ev tabelaya maaşên ku rêveberiya xweser bilind kiriye, zêde kiriye. Baş e. Mala wan ava, destê wan sax be ku maaş 100% bilind kirine lê mûçeyên malbatên şehîdan divê careke din rêveberiya xweser di ber çavan re derbas bike, zêde bike, bilind bike.